Dê bi rastî rêvebirî tişta derdixê jî ji zalihê milet e. Ne ji xwe de derdixê. Bi rastî em îltîzamê dikin kamil. Çi qerara îdara zecî derxê em îltîzamê dikin seda sed. Çi kemame bê, çi girtina dikana bê, çi ke lepik bên, çi îhtîra wacîbatî îhtîrac derxê em pê îltîzam dikin û em pê re ne bi rastî û em piştgîriya we dikin. Çiqa icraata bîş dînin li salihê milet li salihê me ye. Xwedê ku dibêje kemame tiştê rastî sehel digirin bes gelkî ne baş e. Yê ku îhtîraza xwe nekire bi rastî nexweşî bikeve nexweşîk pîs e û evê ku kemama nadêne hemû xeletî ye, kêmayî ye û lazim e icraat nê bişda icrayî dên însanê bê kemame newê sûkê. Bi rastî ev raya min e. Korona êşeke yanî alemî ye û bi qedr îmkan min xwe dûrî eşxasê xerîb bike baş e yanî. Xwedê kemame wela pik belkî lazim bibin. Bi qedr îmkan min parêza avkê ji însanê xerîb. Em ek bira bê, bav bê, cîran bê ez bawer nakim pê bikevê mo pê bixê. Em weke Heyva Sor em zanin îro rewşeke taybet ser herêma me de tê. Bi taybet Heyva Sor di aliyê tenduristiyê de bi rastî tedbîrên standine ji bo vê nexweşiya korona. Ser asta em bêjin navenda me ya Dêrikê, Mistesefa Dêrikê em bêjin karmendê me hemî jî me weke perwerdekî ji wan re çêkiriye çawa em bêjin danûstandinê, teamulê van nexweşê ku têne cem me ev perwerda hanê me hemî jî hevalê xwe, tîmê xwe, karmendê xwe me agahdar kirine çi însanê werê bi navenda me çawa pê re bidin û bistînin û çawa îstiqbala wî bikin û çawa ferza nexweşiyê wî bikin. Weke em zanin navenda me sê beşê nexweşiyê tê de ne. Nexweşiyê zarokan e, yê hundirîn in, em bijin daxiliyê qelbiyê ne û nexweşiyê jinê ne. Îro bi taybet weke em dibînin jî du kon me deynane pîşiya navenda xwe li bajarê Dêrikê. Ev konê hanê em tedbîrê xwe yê tenduristiyê tê de distînin. Weke em zanin çi nexweşê vê veyrusa ha dikevê. Yekser berê xwe dê va navendê me yê tenduristiyê. Çi em bijin navendê Hîva Sor bin, çi xestê me bin, meşfê me yê wetenî bin. Weke tîmê me, kadrê me yê Heyva Sor me birnamek ji we re deynaye, birnamicek ji we re deynaye. Hûn çawa teamulê bi va muraceayê me re dikin, va nexweşê me re bikin. Konek jê weke em bijin tedabîrê nexweşiyê giştî. Weke tiryacekê em ji we re çêdikin. Melûmatê destpêkê em ji we distînin. Meselen dexta we ye, herareta we ye, em bêjin emrê we ye, tola we ye meselen. Ev tedabîrê hanê hemî em di konekî ji va kona de em distînin. Wextê me dît ev nexweşê ku muracea me dikin hinek elamat li ser va nexweşa hebin taybet mesela em bijin herareta zêde ye, em bijin kuxuk e, em bijin dafekî am pê re çêdibe yanî elamatin welê mumeyyiz hene mero dikarê hinekî va nexweşa ji va nexweşê diyê normal wa başqe bikin. Çi kesê me ev elamat ser wa dîtin konekî me yê dî heye em muhawele dikin tenduristiya wî û mualeca wî fehsa wî di wî konê dî de em bistînin. Em tixtorê me jî tê di wî konî de fehsa wî dike, muayena wî dike, tehlîl lazim bin tehlîla jê jê re çêdike. Ser asta Kampa Newroz jî belkî hûn zanin li wê dir jî me çadirek mezin me vedaye. Ew çadir jî me çend textin tê de hazir kirine. Bi taybet ji bo ew jî meselen em bijin halatên îştîbah bin ew bin em muhawele bikin wa di nuqteyê xwe yê tibî de mualece nekin em dîrekt wî konî de di wê çadirê de em wa mualece kin heta em bijin ev rewşa hanê derbas bibe. Em bêjin bangawa wî wek heyva sor, bangawa ji xelkê re ji bo wîqaya icraatê wîqayê çawa bikin? Û em jî weke heyva sor banga me ji miletê me re ji xelkê me re bi rastî bila vê rewşê ceddî bistînin. Yanî hewqa weke cana em dibihîsin li kolanê hinekî welê mistehtir in. Meselen miletê me, xelkê me tecemuata çêdikin, diçin ji dizî ve di mala de dirûynin yan di qehwa de dirûynin. Em bi hêvî ne vê rewşa hinê ceddî bistînin û heta ji wa bê tedabîrê xwe yê tenduristiyê bistînin, çi lapik bin, çi kemame bin, çi tebaud bê em bêjin. Yanî baş e tu hevalê xwe giyan hevdo ew deî nake meselen Hûn silav bikine hevdo bi dest yan hûn maçî hevdo bikin ew bikin. Bi rastî jî bila me ro hinekî hezir bê. Ev rewşa hinê ceddî ye û em bi hêvî ne ku miletê me bi silamet jê derbas bibe.